Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji merkeza tepa zanîngeha Üsküdarê em karin dawiya lêkolînên psîkiyatriyê wiha bibêjin. Dopamîn kîmyewiyek ku ji mêjî îfraz dibe û di nav millet de wekî hormona keyfê tê zanin. Ji bo mêjî maddeyek kîmyewiyeka hayatî ye. Tiştê ku em jê dibêjin halê pêvgirêdanî wekî çalakiyan tiryakbûna xwarinê, tiryakiya lîstikê, tiryakiya sporê yan jî wekî tiryakiya medyaya civakî de dopamîn ji normalê de di sewyakê pir zêdetir bela dibe. Normalde bi çalakiya ku keyfê dide dopamîn di sewiya normalê de ye. Di çalakiyan tiryakbûnî de ji normalê pir zêdetir tê dîtin. O pişî demekê em dibînin ku sewiya dopamînê têra bedenê nake. Lêkolîner diyar dikin ku ev yek bi xwe re mehrûmbûn û peyvazrola depresyonê têne. Encama lêkolîna zanîstên însanî û ciwakiya zanîngeha Yenî Üsküdar ev e. Wekî pêvgirêdariya madde cirare, alkol û kumarê, xebata bê kontrola medyaya civakî jî êdî di kategoriya tiryakê de ye. Dibe ku ev tiryak di encama wê rewşê de heta razêbûna nexweşxaneyê jî derkeve. Ji ber ku ew kes di jiyana xwe ya rojanê de halên girîng zev nake. Navbera wî û rastiyê ters dibe û hesibandina rastiyê winda dige. Ev encam ji bo ku mirovan bi rastî jiyanek terezdar bijîn, tenê bi kanûnên ku Xwedê di pirtûkên pîroz de kar kiriye, ser jiyana xwe bi cî bînin mümkün e. Armanca Xwedê her kesên ku bi zikrê Xwedê û bextewariya ku dide mirovan bextewar bibe. Mirova jî berewazjiya wê bextewariyê dixwestek û arezûyên nefsê de digerin ku şeytan wan wek zevtê rê mirovan dide. Wekî ku Mevlana dibêje, ew bextewariyê li adresan ne rast digerin. Endresa ku bextewarî dê de ye pirtûkên pîrozin. Ew hezkirina Xwedê ye û hezkirina mirovan e. Lê ji reynî van tiştan ne mümkün e tu kes bi zevkên dinyayê de bigêje bextewariyê. Ji bo vê Pêxemberê me Resulê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem mirina ku zevkên dinyayê paqij dike pir bêhnin bîlafa. Mirin teslîmiyet e. Xweda di Qur'ana Kerîm de berî ku hûn bimrin xwe bimrênin yanî saliyê de rohê xwe bigînin Xwedê. Ev jî tenê xwestinê ge. Kî Xwediye wê xwestinê be? Xwedê teala venentî dide ku ew wê ji wan hemû herabkariyên tevgerê û pêvgirêdariyan nebaş de wê helaz bike. Tenê filastinek lê yên ku şeytên têkeve bedena wî kesî teng dike. Ji dû re piştî wê xwestina ku bi hezkirina Xwedê pêk hatiye, bi dayîna bextewariyê ji mirovên dora xwe bextewar bûn, ev miftek e ku wî kesî ji hemû pêvgirêdaniyan helaz dike. Belê, gerek em hemû ji Xwedê hez bikin. Xwestina bihandina Xwedê nîşana hezkirina Xwedê ye. Ev yek jî bi tenê ewrama teslîmbûna Xwedê ye. Xwedê vê filastinê di dilê kî de bibîne, bêguman wê rohê wî bigihîne file. Ji bo wî kesî sek a cinek û nîvê bextewariya dinyayê. Yê ew kesê ku bi ji sedî pêncî û yek nûrên dilê xwe bi nûrên Xwedê di jiyana civakî de dibe ji kesên ku bextewariyê dide mirovên dora xwe. Ew çi kes bextewariyê bide wan, ew ê bextewartir bibe. û wiha ku her roşinekî din bextewariya wî bêhtir dibe. Di hindilê dest bi dest, dil bi dil, bi rohê yekîtî û hevgirtînê, wî ciwakeke ku her tim bextewar bi jî bextewar be û bextewariyê bide derdora xwe de çê bibe. Armanca ku Xwedê teala nîşanî mirova kiriye ev e. Em hez bikin û bên hezkirin. Ji ber wê Yunus, werin em hevdû naz bikin, werin em kar rehet bikin, em hez bikin û bên hezkirin, ev dinya ji kesî namîne. Armanc hezkirinê û kesê ku hez dike bêguman kesê ku jê tê hezkirinê bên hezkirin. Ez gotinêm xwe bi duakirina ji Rebbê me re diqedînim ku hûn hemû heya ku hûn savin bike ji wan armancên xweş. Xwedê ji we hemûyan razî be.